Li deriyê Zîkîm yê bakurê Kertê Xezzeyê eger bextê te hebe tê bikarbî hinek ard bi dest bixî. Ard ji ber kêmî û bihabûna wê weke zêrê spî tê binavkirin. Ev zêrê spî ye, ev xwarina zarokên min e û em li ser vê dijîn. Spas ji bo Xwedê. Kîsekî ard ji bo me bi qasî hemû cîhanê bi nirx e. Ez nan didim zarokên xwe û ew pê razî ne. Ji destpêka vê mehê ve Îsraîlê ji bo gehandina alîkariyên mirovî bo Xezzeyê asankarî kirine, lê ne li gor pêwîst. Li gor Neteweyên Yekgirtî ji her deh kamyonên ku derbasî Xezzeyê bûne tenê yek hatiye belavkirin. Yên din hatine birin, yan ji aliyê xelkê birsî ve yan jî ji aliyê komên çekdar ve. Eva demeke de ye ku nizî 6000 kamyonên din amade ne derbasî Xezzeyê bibin. Ez çûm deriyê Zîkîmê ji bo ku ard werbigirim û min kîsekî ard wergirt da ku bidim zarokên xwe. Em pir bi zehmetî pariyek nan peyda dikin. Li gor Netewên Yekgirtî ji her sê Xezeyiyan yek kes du rojan carekê yan jî zêdetir nan dixwe. Eva demekê de ye ku li gorî Wezareta Tendirustiya Xezeyê ji cudmeha 2023an ve 266 kesan li vî kertî ji ber birsîbûnê canê xwe ji dest dane.